Hijan li ser gefên Amerîka û çend welatên Erebî bo daxistina balyozxaneyên xwe li Bexdayê, Doktor Newzad Hêtûtî şarezayê siyaseta derve Amerîkayê ji Stûdya Kurdistan 24 ya Dihokê werdigirim. Doktor Newzad tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Destpêkê ez ji daxuyaniya balyozê Amerîka li balyozxaneya Bexdayê ya Iraqê werbigirim ku gotiye şêwirmendê asayîşa niştîmaniya Iraqê Amerîka ji hemû rûyan ve hemaheng û hevkarê we ye. Tu vê daxuyaniyê di vê demê de çawa dinirxînî? Di demekî de ku behsa daxistina balyozxaneya Amerîka û çend balyozxaneyên dî li Iraqê tê kirin ji ber wan êrişên bê navber bo ser armancên Amerîka bi taybet ew grûpên Şîeyên ser bi aliyê Îranê ve. Belê zor spas. Bêguman ege wextê em berê xwe bidenî be pê serçawên heval li 21 Decemberê Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo nameyeka zor tund arasteyî berêz Berhem Salih Serokkomarê Iraqê kir. Wê namê de du peyamên zor giring hebîn. Yekem debîtin ew hêrişên milîşayên Şîe dikene ser berjewendî û pêgehên Amerîka di Iraqê de bi taybetî sefareta Amerîka ya debî kutayî pê bên. Xala doyê eger bê to ev hêrişe neyêne rawestandin Amerîka egerê zor e sefareta xwe dabixet û ew ew hêz û ew hêz û milîşayên ke taybet nêzîkî Îranê bi ser Îranê ne vene egerê zor e hiç rehmê pê de nebe to Amerîka gurzeka serbaziya kujek dê li van milîşya weşîn. Pey mesica doya Pompeo bi taybetîş 26 Decemberê bî ke dîsa dubarek yanî mayê hefteyekê de dîsa bû Mustafa Kazimî Serokwezîranê Iraq dîsan dubare kir ke eger bê to ew milîşya hêrişên xwe ser sefareta Amerîka û berjewendiyên Amerîka ranewestînin Amerîka egerê zû re heyî hem sefarata Amerîka li Iraqê bête daxistin hem jî ihtimala tenanet behsê hindê jî kir hêzên Amerîka bi tahatî li Iraqê vekişin. Ve eva cinavê te jî behs kir dîsan jî ev peyama balwîzê Amerîka li Iraqê ke palpiştiya hikûmeta Iraqê dikin dîtina min va hemû va hemû va hemû peyama ya va hemû meseca da. Yani du sê senaryoyên cidî yên tek Iraqê de. Senaryoya yekê ew e ke ihtimal e Be pê serçawên hewaliyên zanyariyên Emrîka bi xwe behsê hindê dikin ke zanyarên wird we deqîq hene ke Îran planek heye bo ey hêrişê bikete ser sefareta Emrîka li Bexda. Yanî çawa ew senaryo 1979 ke çawa li Tehran sefareta Emrîka girt we bo mayek 444 roja dîplomatên Emrîka girtin we kargeriyeka zor hebû li ser prosa dengdanê li Emrîka Jimmy Carter şikest sîna yanî ihtimal e Emrîka we hest bike sînaryayeka wesa li Iraqê jî heye sefarata Emrîka di vê mangê de ket tenya mangek me balbijartina ihtimala Îran planeka we hebî li ber hindê jî ev e êkî şwa sebeba ew e ke ihtimala Emrîka ihtimala beşekî yan sefarata xwe da bixet hêzên yan dîplomat karê xwe bê tevlê ba rê li vê senaryoyê bigirîtin. Baş e Doktor Newzad li vê rêya pirsiyar çê dibîtin yanî Îran bi mebest van êrişan dike heya ku Donald Trump sernekeve yan jî Amerîka bi zanabûn dixwaze balyozxaneya xwe dabixe heya ku êrişên xwe li ser grûpên şîeyên nêzîkî Îranê bê navber û bi tundî gava ku dibêjin ter û hişkan bi hev re bike armanc, kîjan nêzîktir e biya te ji van her du mebestan? Kewate ew senaryoyekê me behs kir. Ew ne xala dê ew cinabê te jî maşe bikê. Lewane ew bernameyekê darêştê bî ji aliyê Donald Trump xwe. Yanî mebesta Donald Trump ew e niha ser astê Amerîka, ser astê navxweyê Amerîka guşareka zor ser Donald Trump heye. Pêgiyê wê hilbijartinan li beşekê beşekê wan wêlayeta ihtimala minafiseka tund a li gel Joe Biden hey. Li ber hindê lewane planek hebîtin. Donald Trump bay pêgeyê pêgeyê xwe di hilbijartinên navxweyên Amerîka pêz bêxe. Yanî ser astê siyaseta derve bi taybet Iraqê ji de misiceka mezin bidete rayê Amerîka ke piyawekê pêze we dikare ew tiştê ke Bush û Obama neşiyane bikin Iraqê de bikin. Ew îş ev e ke lewaneyê Amerîka bi mebest Hewl bidetin sefareta xwe li Îraq Bexda bigire, bi awayî ziyan pê nege, duatir jî da hêreşeka mezin bike ser pêge û milîşyayên Şîet Îraqê de we hewl bidetin hem harîkarî hikûmeta Kazimî bike hem îş bel navbidina pêgeyî milîşyayên Şîe li Îraqê de yanî misicekê bide rayê navxweyê Amerîka Trump wek. Kesekî serkewtû derbikewet. Kempîna hilbijartana jî bê guman ev e diyarîkariya Donald Trump ke bi taybetîş kuştina Qasim Silêmanî, Ebû Mihendis mangayek tiradayekî zor di berjewendiya Donald Trump de bî û eger bê tu em Amerîka bi serkewtiyane bişêtin be bê hîç ziyanekê. Zerbeka kujek li milîşyayên Şîe bide bêguman pêge yanî diyarîkarî bît bo derçûna Donald Trump yaxud dê kargeriyeka baş ser pêgeyê Donald Trump. Ev sînaryoya ji arade ye belam sînaryoya sêyê jî heye îhtimala Amerîka Bale. Behsê sînaryoya sêyê jî bike hemberî dige vê pirsiyarê. Kurdistan çawa dikare sûd ji vê gêleşûka li Bexdayê werbigire? Bi taybetî ji bo vegerandina navçeyên Kurdistanî yên kêşe li ser yan bi kêmasî vegerandina hêzên pêşmergê ji bo wan navçeyê. Ji ber ku pêştir Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê jî gotibû em amade ne bi hevberî digel Iraqê balyozxaneyan û hêzên hevpeymanan biparêzin. Bale. Yani eger meseja Donald Trump da yani Pompeo ke got behsên lê kiribî lewane Amerîka bi şêweyekî giştî hêzê xwe li Iraqê vekêşe yan xwe beşê her zorê hêzên xwe bîn te Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê êdî tewayî destberdar Iraqê be her çend bi dîtina me ev e dûr e bi taybet ew meseja balwîzê Amerîka ji vê niha da yanî pa palpiştîkirina hikûmeta Kazimî ke hate îhtimalê zor dûr e yanî Amerîka bi şêweyekî giştî Iraqê vekêşe belam ew sebaret wê xala ke îhtimala zor e hey Di vî vî barûdê de Emrîka hewl bidetin. Guşareka zor ser Mistefa Kazimî jî dirust kerd. Nek her Emrîka gurzeka kuşek li hêzên milîşya bide. Îhtimala guş kartekê yanî guşarekê ser Mistefa Kazimî jî dirust ke êdî bo ew hikûmeta Iraqê li kirdarê xwe bike emel yanî hewl dê cidî bide êdî rûberûbûna milîşyayên Şîe bikete kirdar bayê Emrîka bişê palpiştiya bike. Belam sebaret Herêma Kurdistanê dîtina min ev e eger bêto eger bêto Emrîka Gurzeka serbazî li milîşyayên Şîe biweşîne. Ev e derfeteke bo Herêma Kurdistanê bi taybetî bi dîtina min. Herêma Kurdistanê pêgeyekê baş e û ez zorbeyê ew dîplomatkarên ke hat Herêma Kurdistanê meseca meseca Amerîka gihandiye Herêma Kurdistanê. Li ber hindê jî vî barî doxê de eger bêto gurzeka serbazî li hêzên milîşyayên Şîe bidet, bêguman pêgeyê wa dê lawaz bê. Em zanîn beşekê zorê va milîşya li navçeyên Sunî ne, Erebên Sunî û Herêma Kurdistanê navçeyên nakok in. Kewate, lêdana van mîlîşya bi dîtina min derfeteka baş dê bît bo Herêma Kurdistanê, eger tensîqeka baş gel Emrîka hebît û heta tenane gel hikûmeta Iraqê jî derfeteka zor baş dê bît bo Herêma Kurdistanê bayê dubare hêzên pêşmerge vegerine navçeyna Kurdî jî bîra me neçîtin. Herêma Kurdistanê bû digel serkirdayetiya Herêma Kurdistanê jî civiya. Evrûke Balyozê Amerîka heman tişt gotiye wî li gel wî civiya bû peyama xwe gehandiye ku wê Amerîka hevbeş û hevkar be di hemû waran de digel Iraqê. Dixwazim pirsiyara dawiyê Diktor Newzad ji hewe bikim. Mustafa Kazimî ev helmeta dest pê kiriye herî dawî ji bo kontrolkirina van grûpên Şîe û herwiha komkirina çekên neyasayî li destê grûpên derve yasayî ku ew dibêjin. Dikare di vê pêngavê de serkeftî be bi hevbeşî û hevberî digel Amerîkayê? Eger nekarî serkeftî be ji bo hilbijartinên dahatî ku dane naverasta sala bê wê çi bandorê li Mustafa Kazimî bikin? Mirov dikare bêje Iraq ber bi ku de diçe wê çaxê? Bêguman niha pê em heme dizanî pêgeyê Mistefa Kazimî Serokwezîran zorê lewaz e. Rast e aliyê siyasî demeka baş Emrîka heye niha palpiştiya wî tête kirin ser astê derve bi cîhana erebî belam ser astê navxwe ne hîzbeka siyasî heye ne pêgeyekî bihêz heye ne kutleyeka siyasî ya baş heye li ber hindê Ew hejmûn û ew nifûz û ew kargeriya milîşyayên Şîe ya hêzên Şîe û proksiyayên Îranê di Îraqê de ji aliyê siyasî, serbazî, aborî pêgehek yekcar mezin e. Tenanet Emrîka bi xwe jî dizane. Emrîka bi xwe jî vê vê çendê dizane ke Mistefa Kazimî di vê qonaxê de nikare karekê zor mezin bike. Li ber hindê jî bi dîtina min eger bêt û Emrîka palpiştiyeka baş a Mistefa Kazimî ya Herêma Kurdistanê jî bike, yanî lêdana milîşyayên Şîe îhtimala be palpiştiyek bî bo hikûmeta Kazimî belam mercekî. Eger hikûmeta Kazimî amade bîtin rûberûyî milîşyayên Şîe bibît, hengaveka êdî nek wekû Malikî û Ebadî û Adil Ebdilmedîn êdî ew dîtina me ew qonaxa dîmahî hat. Niha Emrîka di vê merheleyê de ye ke guşareka zor li ser hikûmeta Iraqê çêke devê hengavên baş bavê bi rûbena van milîşya. Eger ne Emrîka jî nikare bi şeyekê mezin yarmetiya van hikûmeta Iraqê bide. Belam sebara Herêma Kurdistanê jî dîsa min cext ser hindê dikem ke Herêma Kurdistanê di vî barûdoxî de bi taybetî. Bo hemû haleteke bî xwe amade ke bi taybetî navçeyê nakok eger bêt û gurzeka serbazî li milîşyayên Şi'e bête weşandin, ihtimala bûşeyeka mezin dê li vê navçeyê dirust bîtin, ihtimala mesela DAIŞ serhevde li ber ne dê zor giring e. Ez dîtina min jî tensîq dê hebîtin. Dîtina min Emrîka digel Herêma Kurdistanê tenanet hikûmeta Iraqê jî ihtimal tensîqeka baş hebî eger bêt û Emrîka bernameyek hebî bo lêdana milîşyayên Şi'e, Taybet navçeyê ne ku hem derfete bo Herêma Kurdistanê bo hêzên Pêşmerge bizivirin, hem jî tensîqeka baş di beyna herêmê û Bexda û Emrîka hebe bo awayî hem hejmûna milîşyayên Şîe û hem kariyerên li van navçe û li ser rastê Iraqê bi şeyekî giştî kêm bikin. Baş e ku ji axiftinên te fam dikim egera şerekî di navbera Amerîka û hêzên Îranê ser bi Îranê ve li ser axa Iraqê di ara de ye û mumkin e ji her demekî jî nêzîktir e. Gelek spas bo berêz Doktor Newzad Hêtûtî. Şarazayê siyaseta derve Amerîkayê ji stûdya me ya Kurdistan 24 li gel min bû li Dihokê.